Tarık Temel. Em ji derike gundê Buğureyênin vay 12-13 salen vî işî uğraşmış dibin. Em ciha radikin, em şîna ciha dikin çiltûk. Em dikin çiltûk, em çiltûkê işte ana em radikin, em radixin, em ziha dikin û em dawiyê top dikin, em radikin dibin Diyarbekir, em dibin fabrîqê, em spî dikin. Em şîna wê em radike, em cih radiku, em jêr dibên yan. Em yana lê dixê besta. Em besta lê dixwe, em avê bera nav didin û em bi wê avê re giştî girdi meşik gerek cak jî ziha nemîn. Ziha bimînin wira toxum dernakev. Em giştîkî şil diku, em toxumê xwe pê werdikin û em winî nav denin. Gerek süreklî em jêr dibên devik, em wa bestana de devika çê dikinê. û wa devikana tu gerek süreklî mesela sibê em saet 70 dikevin nav heya daha 11 heya dinya germ dibin. Em gişî kontrol dikin, düzeltmiş dikin. Em êvarî saet sisiya de dîsa du em dikevin nav heya saet 6 û nîva û em pêvene heya 5 meha 4 meha û nîva 5 meha em süreklî nav denin. Gübre gerekmiş bikin, em gübre dikin. İlaja wê zaten em ilaja du çeşit ilaç em lê dixinê ji bo gemar nav deşînê û ava wê jî mesele ava birincê ne wek mesele em bê genimê, garisê, cehê ava wê 48 saet bîlemedin en fazla 72 saet digere ava wê birincê dewr bibe û em ava wê mesele şev jî gerekmiş bike em şev jî di her saeta wê mesele em bera em divê tej em bera ser tejekê didin em örneğin 8 saeta de ava wê derket gerek tu her wê avê de giş bike tu bi ser teja dinî û em pê re uğraşmış dibin û xwedê em anîko û çûk dixwin tu önlema çûka ilaca çûka heye ilaca gemarê heye yanî îşekî pir bi zehmet û uğraşmalî berê dasa em divê das berê dasa davî taşlaq alanî davî ji cê kevir de berê ana bêlgamek giş bûye kemçe derket giş kirin erd îja berê davîtin cê kevir bi dasa giş diçinî û giştik bi şalika dikşandin dikirin huzûr îja ana berê mesele di Nîsanê de wan davîtinê berê wan hîn zû radike îja ana mekirî ikinci örin em ikinci örin olarak vî malî diçînin. Berê birinci örin davît mesele ji cê kevir de û radikir em ana em şîna ciha davînê û zemanê wê tê zaten sor dibe. Wexta similê wê daviyê simil avî tê hundirê 20 ra 25 ra mehekê de giştik sor dibe em bîçerê diçinin. Em bi bîçerê yani bi dasa hêdî îşê das masa giş bûye erd em davî jin erda de hêde. Yani ne cê berê cê kevir mevir. Biçerê wexta me bera nav da em tînin bi traktorê aser va çûlana em divê çûl. Em ser çûla ro dikin em gişî bela dikin û 3 roja 4 roja bîlemedin 5 roja em dikevin nav em giştikî wendîko xeta tê dive dikin em dê bira ziha bi. Ziha nebe birinc divê kurm dikevê wexta tu dibî fabrîqê spî dikî. Îja ji bona ziha bibe em wendîko em gişî bela dikin em xetika tê dive dikin em wexta zatî ziha dibe tojê radibe belûyî. û em giştikî dîsa tekrar gişî top dikin em top dikuşîn de em qaymanê em bar dikin em radikin dibin fabrîqê em spî dik ava çiltûkan ava nebir ji vêya divê çiltûk tu dibî fabrîqê şîn de fabrîqê tu spî dikî û tu bixwaz tu çiltûktî difiroş tu bixwazî jî yanî baxlî hesabê tey û tu bixwazî tu spî dikî tu çwal olarak tu difiroş. Av
Abi mesela jerdbe baldo dve Osmancık bölgame kes veya tercih nak qaraj da birinci xaribi mesela tu tasek örneği tu tasek nav se tas av es tam olarak birek zanin tasek biriş nav se tas av dıkı mesela vaqta dikeli dve çar tas pens taş برنج يعني زرايا وهي أكلا وزيدة إنسان مثلا في برنجة بخنا بالدو دخو نا عثمان جغي دخو يعني إيفا برنجا مثلا جعولة ترجيح قريب كس برنجا الدنيا ناخ أكلا وي طعما وي برخوش أبي زولق يا هي مرسلة السبيل حتى يباي ناف حرية ذي وتعبا وزيدية وجيتشم ذات زور بويه قبري علاج مرسلة مسالي علاج أبي örneğin ما ب2 milyar ذكري أنا علاج أبي أم 8 milyar 10 milyar أنتيرا مرسلة çel dolimi بده 12 milyar sermedi بمال قبري ورا وزولق يا ذات işçiliğe birinci pırrı işçiliğe ne mesela bir garis'in ne gennim ne ceh işçiliğe birinci yani gerek sürekli ne birinci de taba ve zedeyi ve sürekli ne harriye de ben. جي ممنون çok şükür yani hem aliminin sari mesela me 5 dolmi me 8 kilo davite me 35 ton 40 ton cerrah kir isal ne bak sali isal verma ve kem bu valla abi qeyj mecburi و meslek de bavay hem dikin de hem pe geçma dikin yani hem je per ne razinin avay çen sal jber mazote و jber gubre و jber ilacı yani ne perbaş. İcam tu işe ki mesela em narın der ve em per büyer uğraşmış dibin de em geçmek bir dikin şükür. Tu mesela tona çültüke em 20 milyara dikirin em ana dibin tona çültüke bir 16 milyar em fabrika em tinin hatta vi zamani em mesela de veresiye em de her 20 milyona tona ve dikirin kilo ve 20 milyona dikirin o ana kilo ve 15-16 am dedi. Abi mesela de tona çültük bavici 5 dolmi de tona ve vakta baş be mesela tona 4 toni ditine vakta idare be tona ve 20 tona ditine yani baş yani idareyi beri abi beri bave me kaldık kalke me kaldık دگو یکاوی شیست دا مثلا ترید به حبک و شیست حب دا تونک دانین داوید نج عرده کفرده دگو تونک شیست تون دا آنا هیج علاجی هیج عرده هیج چی نوک بری مثلا آنا en fazla çok زیاده بده تونا و 30 ton 35 ton dedi yani yekavi 35 dedi yani en fazla taş çalasa 35 dedi beri baş bu beri yani hava kaldı kirin دگو پرند بو ایجا آنا کانی که هی مبسوم دگش بو هی علاجی هی بلا مثلا ام جرد بین ikinci ürün هی بلا ikinci ürünü yani verma ve ne bak beri اولا abi ana vay ve nikoy bu yani verma beri o ana nabiyek